Cejna Qurbanê nêzik bû ji bo wê li mezata ajalan ên bajarê Amedê jî çûyîn û hatin zêde bû. Welatiyên bajarê Amedê bi nimêja sibehê berê xwe didin mezatê. Şivan û gavan pez û dewarên xwe tînin mezatê derdixînin firotinê. Simsar û ajalfiroş dibêjin bihabûna pez û dewar ji sala par zêdetir bûye. Kirîn û firotun zor kêm dibe. Yêm her tişt buha bûyî tiştekî erzan tunî nikim mere bibêjî viya. İro merikê bi çavê kîlê lê mêzedeki kîleya goştekî qurbana îro en azî gere 350-400 milyon pere be ki em xelas bikin. Di binêviya re ji xwe xelaskiriya me tinî ne. Em çi jî bikin valayê. İstal buha ne. Buha heywan nesene. Millet fakîre evî hikûmetê me perîşan kir. Rewşa we wala. Em diçîtin ya par vî çaxê me viya sen bi 3 milyarî îsal misin ya 7 milyar û nîv. 7.400 ew wala. Ajalfiroş ji buhabûna ka û êm nerazî ne. Lê ji nirxê ajalan razî ne. Ji aliyê din ve kiryar ji ber nebûna pera dilgiranin. Hin ajalfiroşî dibêjin li gorî rewşê firotin asayî. Lê dîsa jî dibêjin Cejna Qurbanê îbadeteke. Du sê kes bi hevdûre dikirin. İsa tevtu ne zahay aydi ka mesela îro normal bayram tevtu fehm nake mesela ne qurbanlığa wî ne çikî wî tu zane. Bela êm bayî kes nika heywan xwe dîke. Yani kesek tenê nikare Na. Gere sê çar hev hevalê hev hîna bikirin. Çünkü bayî loma. Hey. Êm buhayê çawa. Êm pir buha bûye yani heywan normal e. İşte dünya xweş e. Derdixwe çoşk. Hema êm buha ya. İsal ji bo qurbanan kiloyek goştê pezê zindî 110 heta 130 lîreyên Tirkiyeyê. Kiloya dewaran jî bi zindî ji 120 heta 140 lîreyên tên firotin. Nêzîkî 7,000 pez û dewar ji bajarê Amedê ji bo bajarên din ji bo qurban hatin şandin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.